Li ser êrişa ku Amerîka biribû ser hêzên ser bi Îranê va li Sûriyê û li Iraqê û li ser daxwaza Rûsya îro Encûmena Asayîşa Navdewletî dicive ka wê çi bêje, çi biryarê bide. Li ser naveroka wê civînê peyamnêrê me Sînan Tunçdemir ji Amerîka ji bajarê New Yorkê li gel min e. Sînan bi xêr hatî. Îro Encûmena Asayîşê li ser wê êrişa Amerîka wê çi bêje Sînan? Belê dem baş dibixîn ji bajarê New Yorkê. Wekî ku tê zanîn ev çend rojên dawî de li Neteweyên Yekbûyî jî bêguman tansiyon em bêjin trafîka dîplomasiyê piçekî zêde bûye. Ji ber ku em di vê hêjayê bîrxistinê ku hefteya borî sê leşkerên Amerîkî hatin kuştin û çavê her kesî li Amerîkayê bû ka Amerîkayê bersiveke çawa bide. Amerîkayê bersiveke bihêz da û 85 cih xwe re xiste armanc. Piştî vî jî roja Yekşemê Rûsyayê jî bi awayekî lez û bez bang ji Encûmena Asayîşê Neteweyên Yekbûyî kir ku bila vê meselê gotûbêj bikin. Niha Rûsya çi dibêje? Rûsya dibêje ku êrişên Amerîkayê li Rojhilata Navîn ewlehiya Rojhilata Navîn dixe bin rîskê û li wê derê şer zêdetir belav dike. Lê belê di aliyê din de jî Amerîka jî Îranê sûcdar dike, dibêje ku êrişên Îranê şer belav dike. Niha mesele ew e ku îro li gor saeta New Yorkê niha saet 11 ye, pênc saet şûnda Encûmena Asayîşê li ser ewlehî û aştiya Rojhilata Navîn bi navê vî navê wê bicivin û di vê civînê de bêguman endamên Encûmena Asayîşê wê helwestê xwe û derbarê vê meselê çi difikirin wê gotûbêj bikin. Em bêjin pêşnûmek û tiştekî wisa tine, dengdayîn tine, tenê meseleyê were gotûbêjkirin. Lê pirs ev e, çima Îran ne Îranê ev daxwaz ji Encûmena Asayîşê nekir, çima Rûsyayê kir? Divê mirov li ser vê jî piçekî bifikire. Wekî ku tê zanîn ev tiştekî zelal e ku bi taybetî jî li Rojhilata Navîn Rûsya û Îran nêzîkî hev in, em bêjin stratejiyên wan jî nêzîkî hev in, navbera wan de bêguman îtîfaq jî hene. Lê di aliyê din de jî mesele jî ev e ku çima herêmên Kurdan dibin armanca pevçûnên navbera Îran û Amerîkayê. Ev jî tiştekî girîng e, dibê ev jî pirsa duyem e. Wekî ku tê zanîn her tim li hember Amerîkayê, baregehên Amerîkayê bi taybetî jî yê li Sûriyê, li Iraqê êriş dihatin kirin. Lê ji şerê destpêka ji destpêka şerê Xezzayê vir ve qet nebe rojane du cara sê cara êriş zêde bûne. A ev jî tê çi wateyê Îran hewl dide ku sedema yekem ev e bila Amerîka ji Rojhilata Navîn bikişe, ya duyem jî ev e ku bila li Xezzayê agirbestek were çêkirin bi awayekî bê bi awayî zextê hez dike dane li ser Amerîkayê. Lê belê di aliyê din de jî Amerîka jî evî bi awayekî zelal dibêje ew hez nakin ku vê gavê Rojhilata Navîn vekişin. Lê her alî jî bi rasterast bi hev re nakevin şer, çi dibin? Îran ji xwe ev stratejiyeke Îranê ye. Grûbên ku Rojhilata Navîn cih digirin ji bo kar û xebatê xwe bi kar dîne wan grûban jî. Amerîka jî hez nake. Hem Joe Biden serokê Amerîkayê hem hem Pentagon evî dibêje ew hez nakin rasterast bi Îranê re bikevin nav şerekî. Lê belê lê belê mesele ev e ku Dema ku rasterast nakevin şer, divê hev bi awayekî em bêjin ew grûbê din bi kar bînin û êrişî hev bikin. Îran bi taybetî jî evî dike. Grûbên ku Rojhilata Navîn bi gelekî wan jî wek grûbên terorîstî tên dîtin di qada navneteweyî de. Wan grûban li hember Amerîkayê bi taybetî jî li herêmê Kurdan bi kar dîne. Di aliyê din de jî Amerîka jî bersivê Îranê dide û her wiha wekî ku tê zanîn ne tenê herêma Kurdan, di aliyê din de jî Îran li Deryaya Sor jî Hûtsiyan bi kar dîne, li hember em bêjin piştgirî dide wan û êrişên keştiyên bazirganiyê dikin. Em dikarin evê bêjin îro jî Encûmena Asayîşê wê vê meselê gotûbêj bike ji ber ku êdî ev ber bi çav e ku şer li Rojhilata Navîn belav dibe û Encûmena Asayîşê jî hez dike vê meselê zêdetir gotûbêj bike û pêşiya belavbûna şer bigire dilbixwîn. Yanî Îro em ê ji li vê derê bin bişopînin ka helbestê dewleta wê çawa bin. Sînan yanî ev girîng e bêguman tu li wê derê mala te ava tê çaverê kirin ku wê êrişa Amerîka şermezar bike Encûmena Asayîşa Navdewletî ji ber ku encûmen dema ku şermezar bike yanî girîng e gotina wê yanî ev her kes li benda vê yekê yan jî tenê dikare nekeve rojeva rojevê jî neyê şermezarkirin. Niha Dilbixwîn pirs bêguman pirseke gelek baş e. Ji xwe civînên wiha armanca wan ew e ku zext, em bêjin zexteke dîplomatîk danin li ser dewletan. Lê belê li Encûmena Asayîşê 15 endam hene. Em bêjin zêdetirî wan jî zêdetirî wan jî bêguman piştgirî didin Amerîkayê. Belê Rûsyayê, Çînê jî di vê civînê de wê cih bigirin. Bêguman ez wisa çaverê dikim ku Rûsyayê Amerîkayê şermezar bike, lê di aliyê din de jî dewletên din wek Brîtanya, Fransa û her wiha Seroka Encûmena Asayîşê vê mehê Gayanê ye, ew jî gelekî têkiliyên wan bi Amerîkayê re baş in. Yanî hin dewletên bêguman wê şermezar bikin, lê zêdetirê wan li gor Çavdêriyên min wê piştgirî bidin Amerîkayê ji ber ku wekî ku tê zanîn êrişên Îranê wê ji alî dewletên Rojavayê ve wê were şermezarkirin ez ê wî jî hêvî dikim. Êrişeke din ya li dijî hêzên ser bi Îranê ve Sînan di rojeva Amerîka de heye. Dizanim yanî berpirsên wê her demê dibêjin kengî were xwestin em ê êriş bikin. Her kes ji xwe li bendê bû ku Amerîkî êrişî Îsraîlê bikin ne êrişî wan grûpên çekdar bikin li Sûrî û li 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 Iraqê. Sînan min duh di rojnameke Amerîkî de tiştek xwest xwend. Rojnameke Amerîkî dibêje Amerîkiyan Êran agahdar kirine berî ku êriş bikin gotin gotine hêzên xwe bikişînin. Tiştekî vî rengî heye? Dibixwîn ez ê vê bêjim yanî ez bi xwe rojane medyaya Amerîkayê presa Amerîkayê dişopînim bi taybetî jî yanî ew çape rojnameyên mezin. Tiştekî wisa ez bi xwe jî zêde rast nehatim yanî ez bêjim belkî hin ciya derket lê zêdetirî ev tiştekî wisa derneket lê ev jî tiştekî zelal bû ku ji hefteya borî vir ve Amerîkayê bi xwe jî gotibû ku wê bersiveke bihêz bide grûbên ku Îran piştgirî dide wan û her wiha ev jî gotibû, ji xwe Biden jî axaftina xwe de presê re ev gotibû. Gotibû belê bersiva me yê bihêz be, pêşiya me hin alternatîf hene, lê belê bi rasterast em bi Îranê re nakevin şer. Lê hin medya vê şîrove dikin. Dema ku şîrove dikin dibêjin ku agahî dabû Îranê ewilî. Lê tiştekî wisa em yanî zehmet e ku mirov bêje ji ber ku ev wek şîrove tê dîtin. Lê di aliyê din de jî Biden bi xwe gotibû em rasterast nakevne. Wall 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 Street Journal dibêj yanî behsa wê yekê kiriye. Ji xwe Amerîka dema ku rojane dibêje ez ê êriş bikim, êriş bikim, êriş bikin ev tê wê manê ku hêzên Êranî yan jî hêzên ser bi Êranê ve edî wê amadekariya xwe bikin ji ber ku ji nişkê ve êriş nekiriye. Li wir meselen li cem me yanî li vê mentiqê çi li alî Qaîm çi jî li alî Bû Kemal yanî li alî Sûriyê û li aliyê Iraqê behsa kuştina hejmarek mezin ji wan milîsan nayê kirin. Meselen wê rojê mîvanekî min hebû ji yanî xelkê Dêrezorê dibêjin di êrişa li ser Sûriyê de li Dêrezorê tenê sê milîs hatine kuştin. Amerîkî vê êrişa xwe mezin dibînin yanî weke ku întîqameke mezin lê dinêrin. Bêguman dibînin lê divê mirov evî zelal ke. Li gor medyaya Amerîkayê ji 15 kesî zêdetir kes hatine kuştin ew êrişên Amerîkayê bir li ser grûbên Îran piştgirî dide wan û 85 cih bûn armanc lê bi taybetî jî em dikarin evî bêjin ne tenê ew milîsên grûban hatin armanckirin her wiha Ew cebxaneyên wan milîsan hatin xwe re armanckirin. Ew jî tiştekî balkêş bû ji ber ku gelek çek û çekên wan grûban jî hatin hatin em bêjin armanckirin. Lê di aliyê din de jî Amerîka evî dibêje, Pentagon jî ev got, duh jî ev di presê de got, got ku ev tenê destpêka bersiva me ye ango bersivê me yê zêdetir were. Yanî bi vê yek bersivê em bêjin nabêjin wê têrê bike. Rojên pêşiya me bêguman li gor Pentagonê û her wiha Koşka Spî wê zêdetir êrîş an bêjin bersivên werin dayîn. Û her wiha di nav wan alternatîfan de ne tenê êrîş jî hene. Wisa tê hêvîkirin ku wê hin section ango mueyîdeyên nû jî li ser Îranê werin bikaranîn. Divê mirov çend rojê din jî hêvî bisekine ka Amerîkayê zêdetir wê bersivê çawa bide. Lê Amerîka evî dibêje dibê bersivê me bêguman zêdetir bibe. Sînan gelekî spas. Çavê me li te ne û li encamên civîna Encûmena Asayîşê ne ka wê çi cihê derkeve. Zor zor spas Sînan Tunçdemir ji New York bi min re bûye.